Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi bernameyeke taybet em bare ne. Mijara me îro mijareke pir girîng e ji bo gelên Rojavayê Kurdistanê bi taybet. Lê heger em behsa hemû gelan bikin, gel bê ziman nikare tu têkoşîn û berxwedanê bike. Nikare tu ked û karê bike. Çima? Ji ber ku her kesek zimanê wî hebûna wî ye, zimanê wî nasnama wî ye. Îro ku zimanê min diyar be, ez diyar im. Zimanê min hebe, ez jî heme. Di destpêka şoreşa 19 Tîrmehê şoreşên ku parastinê dest pê bû. Lê kêlek wê jî şoreşa zimanê kurdî jî dest pê kir. Li qadan bi ked, bi xebat, bi welatparêzî ku xebatkarên zimanê kurdî li ser erdê bi awayekî pratîkî gelek kar û xebat kirin. Bi odeyekê dest pê kirin ji bo zimanê kurdî, ji bo perwerdehiya zimanê kurdî. Lê îro em dibînin ku çawa zanîngehê me hene, peymangehê me hene, dibistanê me bi hezara hene ku tê de zimanê kurdî tê dayîn. Zimanê kurdî wek mafekî rewa ku di hundirê dibistanê de tê dayîn. Şoreşa 19 Tîrmehê dest pê bû, şoreşa zimanê kurdî jî hate dest pê kirin. Îro em dibînin bi hezarên mamosta hene, bi hezarên karmendên ku karê zimanê kurdî dikin, xebatkarên zimanê kurdî, pisporên zimanê kurdî gelek ked dayîn. Di dema ku şoreşa zimanê kurdî dest pê bû, rastî gelek zehmetiyan hatin. Bi hezarê salan jî, bi sedê salan ku ji bo zimanê kurdî gelek kesayetên pîroz ji bo ziman ku şehîd bûn, birîndar bûn, bi sala di zindanê de bûn. Lê tevî wilo şoreşa zimanê kurdî berdewam bû. Bi dizî zimanê kurdî di hundirê odeyan de li ser ku di hundirê we odeyên biçûk de derî li xwe digirtin da ku kes nizanibe ku fêrî zimanê kurdî dibin ji ber qedexe bû ji sîstemê desthilatdar, sîstemên ku zilm û zor li wan kesan dikirin, her dem zimanê kurdî qedexe dikirin. Çi qedera kurdayê da ku her dem êrîşê zimanê kurdî bibe? Çi Te'deya min li kesekî tê dema ku ez bi zimanê xwe diaxivim, dema ku ez zimanê kurdî diaxivim. Zimanê min zimanê dayikê ye, zimanekî rewa ye îro li ser vê erdê em gelên, gelên heremînê, gelên rewan in, gelên xwedî meşrû in, xwedî erd in, xwedî ziman in. Gerek e em jî zimanê me were fermîkirin di hundirê destûrê de. Nîzama Be'es her dem şerê zimanê kurdî dikir. Piştî hilweşandina rejîma Esed, hikûmeta Şamê ya demkî jî hat. Ew jî eynî sîstemê ku xwe yek alî girt, yek ziman girt, ev jî nehat qebûlkirin ji aliyê gelên Rojavayê Kurdistanê. Lê bera hikûmeta Şamê ya demkî û her kes bizanibe, niha ne wek berê ye. Niha gelên heye ku zarokên wan ku bi zimanê kurdî xwendin niha di zanîngeha de ne. Wê qebûl nekin zimanê wan î kurdî wilo wilo biçe. Gelek nîqaş û danûstendin di navbera Rêveberiya Xweser û Qesedê ji alîkî de hikûmeta Şamê ya demkî de ji bo ku zimanê kurdî were fermîkirin di destûra nû de. Lê heta niha jî ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî de nehatiye qebûlkirin, tenê bi mersûmekî derket. Ew mersûm jî red bû, nehat qebûlkirin, ji ber kengî bê ew mersûm were guhertin. Derbarî vê mijarê de em kêfxweş in bê mijarê em nîqaş bikin bi bernameyeke taybet bi her du mêvanê xwe nî giranbuha birêz û mamoste Beşîr Mele Newaf, mamosteyê Zanîngeha Rojava tu bi xêr hatî mamoste. Xêrdar bin, spas. Her wiha birêz û mamoste Nêçîrvan Ebdulezîz, rêveberê Komîteya Zimanî li SZK, Saziya Zimanê Kurdî, tu bi xêr hatî mamoste. Sax bî gelek spas. Mala we ava hûn tevlî bernameya me bûn. Mamoste Beşîr em ji yekê dest pê bikin. Yanî bi salan êrîşî zimanê Kurdî dibe. Çima sedem çi ye? Çima herdem êrîş dibe? Çima herdem zimanê Kurdî ji aliyê sîstemên serdest tê qedexekirin? Jixwe yanî di rewşên îro de di baweriya min de nisbetî ku em nîqaşê li ser zimanê kurdî dikin ku em wê bikin fermî ya nekin fermî di baweriya me de cihê mexabiniyê ye. Yanî piştî ew qasa sal, ew qasa tekoşîna vî miletî ku miletekî neteweyeke resenê xwediyê erdê xwe yê, şirîkê vî welatî yê. Serdemên Osmaniya pêkeve em bên serdemên ku Cumhuriyeta Tirkiyê nû nûjen çêbû, ji xwe di peymanên Lozanê û şûndê dewleta Sûrî her kes zanî çêbûyî, tiştek navî dewleta Sûrî tune bû. Hêviyên gelek netewa û pêkhat ya bi taybet Kurd hebûn ku ew jî hinek statuyên wan a, ew jî mafê xwe yê çandî ya rewa bistînin. Lê mixabin yanî ew desthilatdarên neteweperest ê ku fikrên neteweperestî ji xwe em dizanin pê ku di serdemên vê dawiyê piştî şerê cîhanê ku bandorên neteweperestiyê li Rojhilata Navîn jî kir, peya pey bi dû hevdû de û hikûmetana çêbûn. Hikûmeta herî tundraw, hikûmeta herî yek reng ya ku ew hêmanana ji Cemhûriyeta Tirkî di baweriya min ku sendin yek ziman û yek reng û yek al evana tev dijî dikarî bêjin hêmanên herî xerab di welatên pirzimanî de ne. Zêhniyeta şofenîzm a ku neteweyekê qebûl nake ji bo ku neteweyekê qebûl neke wê daqurtîne wê çi bike? Ji xwe her kes vêna dizane ku nasnameya miletekî, kesayeta miletekî di di çi di veşartî, di zimanê wî di veşartî. Ji bo ku wîna daqurtînî yan jî wî biçewisînî wî hêmanên regezên koledariyê li ser netewakê hêdî hêdî wêna di nav netewa xwe de veşêrê daqurtîne wê pêşî li zimanê wî xe. Ji ber ku ziman mejî re hildigire. Ew mejî jî bi taybet çand tê de yê, lehengî tê de yê, bîr û baweriyê wê civakê tê de nin, dîrokeke seranser tê de yê. Ji bo ku karibe wî miletî ji holê rake pêşî wê li çanda wî xîne. Li zimanê wî xist xwe ziman jî çandê hildigire. Lê mexabin yanî em ketine nav sê çar netewe sê netewa ye em karin çara jî li tevlê kênê li aliyê Sovyeta berê jî ku mexabin çanden hişk xwedî çandeke hişk in. Guhertin û veguhertinên ser asta dinyayê û tekoşînê ku çêbûnin û pêşketinên ku çêbûnin ew çandê xwe hîn ê serdemên sedsalê çardan in û duwazdan in. Nikarin bilî xwe qebûl bikin. Û tişta ku rû da li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûrî jî sedemên bingehîn ku îro êşên mezin em dixwin, paşketinên mezin, penaberiyê mezin, binçîneya jêrîn û jorîn tev de li Sûrî çû talan bû. Heger ku lêkolîneke akademîk were kirin sebebê yenî bingehîn ku neqebûlkirina pêkhatiya bû, neqebûlkirina çandên dîtir bû. Bileeksî wêna heger çandên dîtir bihatana qebûlkirin, Mafên rewayê siruştî hemû netewa bihatana qebûlkirin di baweriya min de ku Sûrî ji xwe berî Malîzya em dibînin ku Malîzya vê dawiyê dest pê kirî ku Sûrî dibû ku biba dewleteke yekemîn Rojhilata Navîn ji ber ku hêmanê pêşketinê û regezê pêşketinê ji aliyê binçîneya jêrîn aliyê serewatê wê ji aliyê mejî û aqilê wê û pêkhatiye ku di Sûrî de li her derê peyda nabin ev pêkhatiyana ya zengîniyeke. Lê mixabin yanî ew zêhniyeta seqet, ew zêhniyeta yek alî heta roja îro jî hîn jî ew malzaroka wê û dergûşa wê ye hîn jî li darê mixabin. Belê. Em mamoste Nêçirvan, yanî Saziya Zimanê Kurdî SZK em ê ji Rojavayê Kurdistanê SZK hate destpêkirin dema ku hat avakirin. Yanî kar û xebatê SZK dema ku dest pê bû zehmetiya bû. Hêdî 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 pêşketin çêbû gel jî ket wê ferqê de. Yanî îro berî du roja sê roja mînak me dît gel derketin kolanan doza misogerkirina zimanê kurdî weke mafekî rewa ku di hundirê destûra Sûrî de were bi cî kirin. Îro hûn wek SZK win win çi gava davêjin da ku gereke ev ziman di hundirê destûra Sûrî de were misogerkirin? Ji xwe SZK weke Saziya Zimanê Kurdî karê wê mijûlî her tiştê girêdayî zimanê Kurdî dibe. Em bêjin çi ji milê ziman ve bê, çi ji milê wêjeyê ve bê, çi ji milê ragihandina ku wî zimanî bigihênê her çînê di civakê de. Weke saziyekê em gavê ku em dikarin bavêjin em zemînekê ji bo vî zimanî ava bikin. An ku ev ziman hazir e, amade ye yan jî bûye zimanekî fermî. Berê de zimanekî fermî ye di em bêjin li Rojavayê Kurdistanê li deverên ku Rêveberiya Xweser lê heyî. Ev ziman amade ye ku di destûra Sûrî de jî bibê fermî. Em bêjin kar û xebat li ser vî zimanî bûye. Rast e demeke kurt e ku ev ziman kar û xebat li ser dibê lê li gorî wê demê karekî baş hatiye kirin. Yanî em dizanin karên girêdayî zimanî, karên girêdayî ferhenga demeke gelekî dirêj jê re divê. Yanî dewletên ku yan jî miletên ku zimanê wan ji mêj de xebat li ser dibe heta niha jî xebatê berdewam dikin. Zimanê kurdî di milê em bêjin perwerdeyê de amade ye, di milê qanûnî de amade ye, di milê ku ew ziman bibê bikeve pratîkê de destûra Sûrî de werê misogerkirin, werê tesbîtkirin weke zimanekî fermî, SZK ji bo her gavê amade ye ku bike da ku wê yekê wê yekê bi cih bîne. Yanî ana em bêjin çiqas girêdan di navbera gelê Rojavayê Kurdistanê û zimanê kurdî de. Yanî rast e ewqas ked daha didayîn. Lê em bêjin di vê demê de, di vê dîrokê de çiqas gel bi zimanê xwe ve girêdayî? Bi xwedê pirseke mirov nikare bi Rengekî quteber bêjê. Gel bi zimanê xwe ve girêdayî ye. Lê em behsa gelekî dikin ku di bişaftineke zor de derbas bûye. Em behsa gelekî dikin ku hîn ew hişmendiya wî girêdayî fermiyeta em bêjin zimanekî ye, fermiyeta bawernameyekê ye. Lê dîsa jî em dibînin behra herî baş ji gel bi zimanê xwe ve girêdayî ye. Ji xwe ziman nasnameya wî ye, çanda wî ye, hebûna wî ye û ew meşê ku derdikevin jî meşên ku ji bo ziman, ji bo daxwaza fermîkirina ziman vê yekê tekez dikin ku Kurd û Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi taybet bi zimanê xwe ve girêdayî ne. Belê. Mamoste Beşîr, yanî em behsa hikûmeta Şamê ya demkî bikin. Yanî rêkeftinek navbera Qesedê û hikûmeta Şamê ya çêbû. Ew rêkeftin mijara entegrasyonê tê de ye. Baş e. Hikûmeta Şamê ya demkî de yanî ser ragihandinê em gelê Kurd gelê Kurd beşek Sûrî ne û em destê me destê hev de ye em birayê hev in. Baş e mafekî Kurdayê îro di hundirê destûra Sûrî de were misogerkirin. Lê heta niha hikûmeta Şamê ya demkî ev gav navêtene. Yanî heger Hikûmeta Be'es ji xwe çû, zihniyetek 40 sal mamoste jî anî ziman, yanî gel dihat tê dihate pişaftin. Niha hikûmeta Şamê ya demkî çi dike ji bo Kurdan? Yanî çi dixwaze bigihîne vê fikreya ku îtîrafê bi zimanê Kurdî neke? Yanî dema ku mero bixwaze ji bo ku mero bersiva vê pirsê bidin, em HTŞ'ê nas bikin. Yanî HTŞ çendî ku hatina wê ji her kes dizanibê çawa hat û rê û rêbazên hatina HTŞ'ê jî ji hêla siyasî di mero binirxînî mero zanibê kê ew korîdor jê re vekirin. Lê dibe ku HTŞ'ê bixwaze yanî ew xwestek li ba wê hebe ji bo ku berdewam bike sibe pêvajoya mueqet jî derbas ke ku bo siberojê denga bisîne dibe ku ew Ew alî li ba hev ji bo ku avantaja bistîne. Lê ew di bingeha xwe de di bin sê fêşara de jiyan dike. Yek jê yanî mesela entegrasyonê li ser ferz bû. Ji aliyên dewletên navnetewî ê ku wek tehalif di do fiş ew fişarek. Fişara siya fişara di dua a sereke fişara tirkayî. Fişara sêyemîn di hundirê wê de fişara ê fesailên di nav de ne. Yanî eynî ne heman hişmendiyê, heman xwedî program û projeyên ku ji bo siberoja Sûrî de ew tiştekî hevgirtî li gel wana tune ye. Wekî dijî ji xwe fişara pozisyona hundirîn e. Heger opozisyon jî bi şêwazê ku hîn rûneniştî bi gewde nebûyî jî lê pirê wê mesele di ku de hatiye rûniştandin meseleyê Kurda de ye. Heger HTŞ'ê karibe xwe bi taybet xwe ji bin fişara îmleatê Tirkiyê derxîne di baweriya min de nisbetî wêna bilekis ji bo ku HTŞ karibe berdewam bike di di hukimdariyê de gereke berî her tiştî bi mafê kêmnetewa rûnê. Aliyê wan ê çandî, aliyê zimanê wan ne tenê Kurdî. Bes em wextê em dikin nimûne ji ber ku Kurd yanî netewa di duwayê li Sûrî de Lê neteweyên dîtir jî hene xwedî ziman in, xwe-reseniya wan a heye. Ji bo ku HTŞ'ê karibe heman ezmûneya rejîmên berê dubare neke û nakokiya ji xwe re yanî wek dibêjin mîkrobekê di hundirê xwe de mezin neke, gerek e berî her tiştî li pêkhatiya xwedî derkeve, bêje wela xwebineke bi ser van mileta dihat. Di pêvajoya 60 70 salî partiyeke şofînî kevneperest ev. Hêmanên neyênî li ser hevdû kom kirin ku em Sûrî giyan vê rewşa hanî. Ji bo vê niha di baweriya min de a ku herî heger xwestek li ba wan a hebî jî aliyê hundirîn dî jî ji xwe em dizanin pê heteşê jî komek yanî zumrakê rengareng in yanî henin şofîniyê ereb di navan de henin şohîn ê kesên basiyê ê wê berê di navan de henin. Lê a herî ku nigê xistî sola teng di baweriya min de imlaatê tirkî ne. Tirkî nisbetî zimanê kurdî em ji xwe dizanin ku yê ku Xeterîkê dibîne. Zimanê kurdî berî ana ji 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 salên 2000 re û vir de wan jî xwestî atmosferina ava bike û atmosferê wan meselen Xwedê giravî zimanê kurdî bela zanîngeha were xwendin. Zimanê kurdî em ê dibistana dijî ana dibêjin bela serbest be bes ne yanî fermî be ê yanî her be azad be. Tirkî ji bo Sûrî naxwaze asta banê zimanê kurdî bi taybet ji a wêna bilindtir be. Ji bo wêna dixwaze ku rewşa naskirina zimanê kurdî li Sûriye di ser ne ser asta Tirkî re be. Ji bo vêna gerekê ew bi xwe wek pêşî ana me got hinekî li xwe vegerin ku bibêjin em û Kurd şirîkê hevdûn in. A di dua we qebûl kirî we gotî meselê îndîmacê ku Kurd taybetmendiyên wê hene. Taybetmendiyê Kurda çi din in? Taybetmendiyê Kurdan ne di aliyê wan formolojî de yî di şeklê wan de yî. Taybetmendiya Kurdan di aliyê sosyolojî di aliyê çandî de yî. Xwedî ziman in, xwedî dîrok in. Gerekê di aliyê zimanê perwerdê de were qebûlkirin ku birago dixwazin Sûriyeke ji aliyê hemû rengan de pêşketin û rê û rêbaz li dergehê pêşketinê li pêşa wan vebe û vî welatî careke di ser asasekî biratî û azadî were avakirin, gereke rê li pêşiya van hêmanan veke. Yek ji wan a qebûlkirin e. Qebûlkirina vî zimanî, ev zimanaya wê bibe bileksî vêna wê rê li pêşiya aliyê vedîtina ciwankariyê obdaê veke. Ne ji bo Kurda tenê, ji bo Ermeniya, ji bo Siraniyan, ji bo Tirkomaniya ev tev dijî ji bo ku bixwaze Sûriyeke baş û layiq were avakirin di baweriya min de ji bilî vêna ku çewisandinê li ser çanda û li ser zimana bike tê wateya ku dûbarekirina ezmûnaya Partiya Baas. Serokê Serokê Sûriyê Ehmed Şera ê hikûmeta Şamê ya demkî Ehmed Şera dibêje min mersûmek Kurd ji bo Kurda derxistiye. Ê temamen ew mersûm qebûlkirina taybetmendiya Kurda ye. Qebûlkirina taybetmendiya Kurda di çi de ye? Di çanda wan de, di zimanê wan de ye. Yanî cidetiya cidî ne cidî nin, ewana em jî wek pêşiyan me got rewşeke siyasî ji wan mestir li ser wan ferz bûyî di vê mesela yanî piştî ewqasî tekoşîn û qas şer û kurda kedek mezin di vê deverê danî a herî girîng û mezin yanî cerîma ku çêbû tawana ku çêbû ji Şêx Meqsûdê dest pê kir û Dêrhafir Di baweriya min de ewa deqeke reş dianiya dinya a ku dibêjin em alem el hurr in, a ku kurda ji dêvla wan ve ewqas şer kir û li hemberî tundrawtirîn sîstemeke tundraw û hovane kir, îro ku kurd meşa çêdikin ji bo ku zimanê xwe rûnînin û qebûl bikin. Ev baweriya min de şermeke mezin e. Ji bo teva ji bo xelkê Sûrî, erebê Sûrî û hukûmdarê Sûrî jî û ji bo dinyayê tevdî jî. Mixabin yanî sedsala 21 de miletekî ku bi milyona jimara wênayî hîn derdike derdikevin pêşendana ji bo ku em bibêjin zimanê me zimanekî mafê me yê mafekî me nî siruştî ye. Belê. Ez hem cem mamoste Nêçirvan yanî agahiyên herî dawî derbarî Îtîfaqiya di navbera yanî em bêjin saziyê zimanê kurdî, aliyê perwerdehiyê û hikûmeta Şamê ya demkî ti agahî di nav destê we de hene? Weke sazî bi rastî ti agahî di nav destê me de nînin. Lê li gorî weke ser ragihandinê belav dibe. Yanî ser ragihandinê ew mersûma sêzdeha ye. Mersûma sêzdeha ku zimanê kurdî weke zimanekî yan jî branşekê du saeta serê heftiyê bê dayîn. Ji xwe ev jî bêjin gaveke baş e li gorî berê lê gaveke ji binî têrê nake. Şopeke xwezayî Ya nehate qebûlkirin. A, şopeke xwezayî ya her tiştî heye. Bo nimûne yanî berê her tiştî dema dest pê dike ber pêşketinê ve diçe. Em bêjin zarok wextê ku ji dayik dibe pêşî heta ku bi çar levka dimeşê heta hêdî hêdî bi firê dikeve dimeşê. Zimanê kurdî jî gavên destpêkê. Em bêjin derbas kirine, niha gihaye qonaxeke pêşketî. Dîsa çê nabe em wî vegerênin wella branşek de du saet heftiyê de. Ev zimanê ha zimanekî fermî ye, minhac pê çêbûne li Baş ez dixwazim vê bibêjim yanî ev nuqte pir muhim e. Yanî berî berê zehmetî pir hebûn ku tu zimanê kurdî bixwîne. Destpêka şoreşê jî zehmetî hebûn. Em niha niha dema ku gel dadikeve qadan dibêje zimanê min hebûna min e. Zimanê min gerek bibe gerek misoger bibe di destûra Sûrî de. Niha çiqas derfet hene ku şoreşeke ziman were lidarxistin? Bi min şoreşa ziman yanî ne hewce were lidarxistin, berê li dar e. Yanî ev keda ha, ev mamoste û karmend û xwendekarên ku bi ziman dixwînin berê şoreşek li dar xistine. Yanî timî her sal, her gav wextê ku em bêjin ziman, ziman ne tenê rojek jê re heye em bêjin demek jê re heye. Ew kesê ku bi kurdî ve mijûl dibe her dem şoreşek li dar xistiye. Vêca demin hene, rojin hene ew ew xwestek tê de geş dibin. Bo nimûne em bêjin ev dema ha ev pêvajoya veguhêziya ku Sûrî tê de derbas dibe, ew nîqaşên li ser fermîkirina ziman dibin, tê de dibe derfetek ku deng bilindtir bibe ji bo ku bigihê aliyên peywendîdar. Ji xwe gelê Kurd dengê xwe gihandiye, zimanê wî bûye zimanekî fermî li devera wî, li devera ku lê dijî. Ew gelekî resene yê vê herêmê. Divê ew ziman bibe fermî di destûra Sûrî de weke zimanê gelê Kurd. Belê. Yanî Mamoste Beşîr, tu jî bi xwe mamosteyê zanîngehê ye. Zanîngehên Rojava yanî Rojavayê Kurdistanê rastî gelek zehmetiyan jî hat lê kêm zêde niha zanîngehên hene ewqas xwendekar tê de hene ku bi zimanê xwe dixwînin, bi bi perwerdeya xwe dixwînin. Yanî em bêjin niha weke zanîngehê Rojava hêjaye ku îtîraf pê bibe di hundirê destûra Sûrî de, di hundirê Sûriya nû de, yanî ev qas ked û berxwedanî ku hate dayîn, zanîngehê me gereke îtîraf bi şehadê wê bibin. Ez çiqas danûstendin ser vêna hene? Ji xwe pirsa mesela yanî naskirina zanîngehê Rojavayê Kurdistanê yekser li ser pêna naskirina miletê Kurd e. Eger ku miletê Kurd neyê naskirin weke şirîkekî resen li Sûriyê, xwediyê vî welatî yê, tiştê ku ji netewa serdest re dikeve ji netewa Kurdî jî re bikeve, wê çaxê otomatîkî yên zanîngehên ku henin, em nabêjin ev zanîngehana Yanî di asta zanîngehê Helebê û Şamê de ne. Lê ez karim bêjim di asta zanîngehê Dêrê û ê Hesiça de nin evana. Ji ber ku bûyî xwedî ezmûneyek û tecrûbeyeke wê di vê pêvajoya nedeh sala de çêbûyî. Lê mesele pirs di wê çarçoveya naskirina netewa Kurdî de ye. Eger netewa Kurdî neyê naskirin awaya wê dixin koşeyekê de her wekû miletê Kurd komeke Ji mirovayê ji ji dervî welatê Sûrî hatî li vê de penaber û bi xêra xwe me xwedî dikin wê du derza bidin me di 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 hefteyê careke de Kurd li Ewropa jî li Fransa jî û li Astralya jî karin vî mafî hanê bistînin. Belkî zêdetir. Ji vê bêna yanî em ji bo ka em ê çawa karibin vê meselê ferd bikin. Em ferd bikin li ser rejîmê, em ferd bikin li ser cadê, em ferd bikin li ser pêkhatiyê dê, em ferd bikin li ser rewşenbîrê ereba û kesayetên ku me qebûl dikin weke bira, weke şirîkê vî welatî, gerek em vê meselê ewil ji cem xwe dest pê bikin. Mixabin yanî pingava destpêkirina perwerdê bi zimanê dayikê li Rojavayê Kurdistanê, Bi baweriya min dê xwendineke dîrokî bû. Sibe wê were nirxandin ku bibêjin ev ê ku ev biryar sendin biryareke herî di cihê xwe de bû. Hemû tiştên dê senewîn in yanî. Lê ya herî ku nasnama kurdî, rûmeta kurdî, kesayeta kurdî têre bigewdekirin mesela zimanê kurdî yê ku were di destûrê de pê bê qebûlkirin. Mixabin di destpêkê de gerek em rastiya xwe bêjin. Ku perwerde bi zimanê dayikê derbasî dibistana bû, beşeke mezin ji civaka kurdî li hemberî van program û bernamica derketin. Ev ya cihê êşê yê, cihê mixabiniyê yê ku miletek. Li dijî zimanê xwe derkeve. Di çi bin çi sîwanê de bi nayê qebûlkirin. Me vê pêvajoya hanê de me nikarîbû rast e me dibistan vekirin lê me nikarîbû zimanê kurdî demokrate bikiraya. Demokratekirina tiştekî gelekî zor e. Ji ber ku demokratekirina zimanekî ku bi hezarên salan nehatine qebûlkirin tenê ew ziman zimanê kolana ye. Ziman tenê têrê nake ku bibe zimanê zimanekî pêşketî, zimanekî modern ku nebe zimanê perwerdê. Tenê ew ziman pexşanî ye di nava besît yanî zimanê sade ye. Ê normal e, ê ku di malê de bi hev dûr diştexilin yan jî li kolana bi hev dûr diştexilin. Heger ziman nebe zimanê perwerdê û nebe zimanê zanistê ew zimanaya ro bi ro bi ber mirinê ve diçe. Ev hêmana hanê bi çi girêdayî yek bê bi xîreta Hişmendiya netewî bi girêdayî ku ça civak heya çi dereceyê li zimanê xwe xwedî derdikeve. Di do bi rewşa siyasî û aborî û aliyê statûya civakî ve pêv girêdayî. Evana tune nin ana rewşê siyasî me qebûl nakin. Ji bo ku em vê mesela ziman bêtir mezin bikin têxin kolanê de mexabin em dereng bi vê meseleyê hesiyan. Ana piştî ku em dixwazin ewana çewisandinê ser me çêdikin em dibêjin em ê meşa çêkin. û em ê pêşengdana çêkin. Ji bo vê niha di baweriya min de heger bi vî şêwazî, bi vê rêbazê bimeşê em hinekî waqeê cadê em bixwînin. Ne tenê mesela ziman mesûlî û berpirsyariya kesên têkildarî dibistana û zanîngehan in yan mamosta û xwendekaran in. Ev berpirsyariyeke pêşî li ser partiyên siyasî dikeve, di do li ser civakê tevdî dikeve. Îro derfet heye ku em karibin hîn jî hinek hêzên me yî ew ew kême wek ku dibêje xindeqê me henin ku em karibin li ser wana em ziman ferz bikin li ser Şamê ku em ziman were qebûlkirin bi şêwazê perwerde bi zimanên dayikê ew gelekî girîng e. Perwerde ku nebe Wê zanîngeh jî nikaribe tişkî çêke. Ji ber ku zanîngeh li ser perwerdeyê tê avakirin. Perwerde bê qebûlkirin bi zimanê dayikê, zanîngeh jî ewaya wek ku dibêjin materyalê xwe yî ê mirovahî ji wê de distîne. Ana mesela em ê bêjin ku ji ev salê ku bên ku perwerde bi zimanê dayikê neyê kirin, xwendekarê me yî lîsa yanî ê bekalorya neyên wê kî bê heger azad bi kes nayê ziman naxwîne. Heger ev Dîplome yanî şehade û neyên qebûlkirin ji aliyê rejîmê xelk jî însan mirovê me jî ew kesên li bo jiyana xwe ji bo siberoja xwe lê kurî dike bêjin zimanekî bixwînim sûda min zê tune bû ez gepik nan jê nexwim wê tê wateya ku me sabotaj bibe zimanê kurdî. Belê. Mamosta Nêçirvan yanî SZK em bêjin ne tenê mamosta ava kirin. Xwedî gel jî derket. Bi dema ku kar sibeha jî dikir, piştî nîvro jî perwerdehê perwerde didan gel. Gel dihat dixwest fêr bibe zimanê kurdî de SZK vî karî rabû. Di vî di vî awayî de we çiqas kar kir ji bo gelên kurd li Rojavayê Kurdistanê? We çiqas kar û xebat kir? We zehmetî we çiqas kişand derbarî vêna de? Niha rewş çawa yî di aliyê perwerdekirina gel de? Ji xwe karê destpêkê yê SZK'ê ev bû. Em bêjin destpêka avakirina xwe ve bi rengekî veşartî zimanê kurdî fêrî gel dikir. Dûvre ziman derbasî dibistana kir. Dema ku desteya perwerdeyê ava bû, êdî SZK'ê vêca ji fêrkirina gel re hate terxankirin. Ji 2019 ve navendeke xwe yê vekolîna vekir. Pêre pêre ew karê xwe yê bingehîn jî berdewam dikir. Ji xwe li gorî şopandina ew komîteyeke taybet pê heye, fêrkirina zimanê kurdî di SZK'ê de heye. Karê fêrkirina ziman bo gel berdewam e. Ji mêj ve dest pê kiriye heta niha jî em dibînin yanî xelk tevlî dibin. Sê astên sereke hene, asta yekem û duyem û sêyem. Yanî gel tê fêrî zimanê xwe dibe, di wan asta re derbas dibe. Ji xwe bi vê nevê destpêk, destpêka avabûna SZK'ê de ew em bêjin dijwarî hebûn, astengî hebûn. Veşartî, bi rengekî veşartî ziman dihate fêrkirin. Lê piştî şoreşa Tîrmehê ew ew astengî ji holê rabûn. Êdî gel bi serbestî fêrî zimanê xwe bû. Ew pêvajo berdewam e, wê berdewam jî bike heta ku em bêjin. Pêwîstî pê heye ast wê werin dayîn û ziman fêrî gel bibe, gel fêrî ziman bibe. Baş e, sîstema perwerde û zimanê kurdî çiqasî hatiye rûniştandin li Rojavayê Kurdistanê? Em bêjin li ser asta dibistana karim bêjin bi rengekî baş hatiye rûniştandin. Lê dîsa ez li wê yekê vegerim. Mijara ziman gelek dem jê re divê. Demeke em bêjin dirêj jê re divê. Em me ne ji demeke ji mêj de me dest pê kiriye. Rewşa ku me tê de dest pê kirî jî ne rewşeke asayî bû. Yanî salane eger em nebêjin mehane ev devera ha di şer re derbas dibû. Gef li ser hebûn. Vêca ew zimanê ha em bêjin li gorî rewşa ku tê re derbas bûyî cihê ku heta niha gihayê de baş e. Lê têrê dike helbet na. Helbet ew ya têrê dike ji bo her zimanî derbasdar e. Yanî ziman qadek e, tu çiqasî kar û xebatê lê bikê ew qasî ew ziman bi pêş bikevê. Çiqa derfetê bibînê ew qasî wê pêş bikevê. Li ser asta dibistana em dikarin bêjin zimanê kurdî cihê xwe girtiye, mesela ji sefê refa yekem heta ya dozdehan ziman bi kurdî tê dayîn û li em bêjin li qadên li saziyan heta astekî hewldan heye ku ew ziman bibe zimanê saziyan lê mixabin ew ji ber ku kesên ku niha di saziya de ne perwerde bi zimanê dayikê nedîtine. Yanî me tevan jî me ev nifşê ha me tevan jî perwerde bi zimanê dayikê nedîtiye. Ji bo wilo zehmet e ku hakimiyeta we li ser zimanê kurdî çêbibe. Lê hewldan yanî ya girîng ew e ku ew hewldan nesekinin ku ew ziman bibe zimanê bazarê, bibe zimanê darayî, bibe zimanê saziyan. Çiqasî ziman di saziyan de rûnê, Di bazarê de rûnê, di milê aborî de rûnê, ew qasî wê ew ziman cihê xwe bigire. Belê. Mamoste Beşîr, yanî rastî ji bo misogerkirina zimanê kurdî di hundirê destûra Sûrî de te jî bi xwe anî ziman. Gerek e her kes ji hêla xwe ve kar û xebat bike da ku ev ziman misoger bibe. Yanî heger gel be, heger xebatkarê ziman bin, mamoste bin, xwendekar bin, Partiyên siyasî bin, bi xwe te anî ziman, parêzer bin. Ma ne gerek ji aliyê qanûnî jî di evê de heye. Baş e yan ji aliyê siyasî de, ji aliyê qanûnî de. Heger bi taybet em behsa partiyê siyasî bin, yanî tu ji kîja partiya siyasî bêje, bêje wela bi hezarê sala destpêkê me zimanê kurdî dest pê kir. Çi ji wa tê xwestin di vê demê de? Yanî ji xwe bêguman eşkereyî yanî çi tê xwestin eşkereyî ne tenê ji bo meselê ziman tenê ji bo hemû aliyên jiyanê eşkereyî ku partiyên siyasî em nabêjin wê herin têkevin şer û cengan de pêvajoya ji xwe îro jî pêvajoyeke bi taybet pêvajoyeke siyasî diplomasî hiqûqî em çiqasî karin ji aliyê hiqûqî ji aliyê siyasî de vî mafê xwe yî mafekî siruştî yanî rastî yanî tu ji kê re ana bibêje Em li gor em li gor ola herin ev ê ku ana îro li ser hukmê li Şamê hukum hukumdariyê dikin ewana ew paşxaneya xwe dibêjin Xwedê giravî em misilman in. Heger bixwazin em ê bi îslamê bên em ê bên em ê vê pirsgirêka ziman di çarçoveya mafê xwedayî ji bo miletekî ku ayetên Quranê û bendên Quranê bi taybet ku dibêje ayetek ji ayetê Xwedê ku me zimanê we têvil çêkirin û rengê wan têvil çêkirin. Ji bo vêna em karin gelek aliya de aliyê siyasî, aliyê hiqûqî, aliyê bîr û baweriyê de em karin tekoşîneke bêhempa bikin. Bes divê kesên ku têkeve vê proje anê de divê xwedî imkanî bin, xwedî qabiliyetên wan hebin, xwedî bîr û baweriyê wan hebin, cediyet hebe li cem wana ku karibin vê pêvajoya hanê em karibin bi seretaş bikin. Heger ku ev pêvajoya hanê hat û şeetî di baweriya min de dibe ku ev derfetên hanê careke di nekevin destê me de hikûmetin hikûmet bibe hikûmetek diktator, hikûmetek şofînî û çewisandinê dîs li ser zimanê kurdî bike û mulaheqata bike û zindana dîs dagire. Ji bo vêna ana ev meselê îndîmacê jî tevî ku ana wek mamosteya Nêçîrvan jî got em pê nerazînin ne li gorî goriyên me û xwîn û xwêdana komedayî jî lê dîse jî em dikarin di bin vî banê hanê de Em karin tekoşînekê bikin, ew ê tekoşînê ku em karibin encaman jê bigirin û em ê miqabilî xwe em wî bînin wan qad û saheyan ku em bibêjin. Qebûlkirina zimanekî, ji xwe zimanê kurdî ne zimanekî mirî yanî. Yanî zimanekî xwedî xwedî ew kin yanî taybetmendiyên wî zimannasiyê, taybetmendî wî ji aliyê ziman dê avakirî ye. Ferhenga zimanê kurdî karim bêjim aliyê jimara wê na ji ferhenga erebî firehtir e. Lê tenê çi ji xwedî derketineke lê derkeve ku saziyek alîkariyê pêr bike. Hêjayê ku dewlet ji dewra ku kurd yanî kurd qeysir kurda û bêtir jî ku bibêjin zimanekî hatî ber qirkirinê û netîca çewisandin û asîmîlasyonê pişaftinê em ê vî zimanî vejîn bikin. Mane ayetik ji ayetê Quranê li ma çêdibe tu ayetik Quranê ji Quranê derxînî yan jî tu hukmê betal bike. Ji bo vêna ev tiştana di destê me de henin ev xalana em karin bi wan re nîqaşê bikin ku em wan bînin qadên Qebûlkirina zimanê kurdî, Zimanê kurdî ji her kesî tê xwestin, partiyên siyasî vî karê hanê bikin, kesên têkildar vî karî bikin, kesê me jî ji derve li ser asta hiqûqnasiyê vê vê vî karê hanê bikin û ev rûniştî yanî em bêjin kêm zêde ev 14 sal perwer dibistan zarokê kurda zimanê kurdî dixwînin û di zanîngeha de jî ev va ket sala deha de jî ev tiştaya rûniştî û gerekê em wê hîn bêtir Ava em wê ava bikin, em alîkariyê bikin, piştgiriya wê bikin û rêvebiriya me jî em hinekî dereng vê meseleyê hisiyan. Yanî bi taybet gerek ana pirsa masterê li zanîngehê gerek berî ana pênc sala de bihata çêkirin. Got ana xwendekarê me ev çar pênc derçûnên xwendekara li zanîngehê çêbûnin ku ewana bi kêmanî serê 10% ji wana pênc ji wana master bana ya ana îro em xwedî şahade bana, şahadê bilind bana, karî bana doktora jî bistana vê meseleyê. Ji bo vêna yanî em hinekî li paş man jî gerekê em van tiştana ji dest xwe bernedin. Îro derfet heye ku em karibin vî werî sêhanê qayim bikin û bi wî waqeek yanî. Gerek em hikûmeta Şamê bidin qebûlkirin ku bibêje ev mesela rûniştî ye. Ji bo tu dixwazî istiqrar û hedaneke çêbibe li Rojavayê Kurdistanê yan jî li tevaya Sûrî jî Kurd li hemû derê hene. Tu Bi îdia dike dixwaze îstiqrar û hedan û seqamgeriyeke çêbibe li ser asta Sûrî tevdî divê meseleyê bide pêş. Ji ber ku bi wî waqeek bi sedhezara zarokê Kurda çêbûn û xwendekar û mamosteyê Kurda çêbûnin, ev aya zengîniyeke dibe mîrasekî tevaya Sûrî ne tena a Kurdayê dibe mîrasê neteweya Ereban jî û neteweyê dîtirê jî û her wiha pêkhatiyê dîtirê jî ku bi vî şêwazê hanê em vê hemlayê vê pingavê Bidin qebûlkirin û têkeve destûrê di baweriya min de wê Sûrî têkeve riya rast ber bi avakirinek Sûriye nû de. Wexta tu dibêje dest bi hemlakê bikin, dest bi pêngavê bikin, yanî ev kar hemû ji me tê xwestin ji ber tu hêvî di hikûmeta Şamê ya demkî de tu nabîne. Ê temam em nabêjin hêvî sifir in yanî wextê em bê sifir in em karê em karê siyasî dikin em karê hiqûqî dikin em mecbûr in em têkiliya pêr bikin yanî di di wî gewdê mezin de di wa di wî heykelê hanê de di wî pûtê vê rejîmê de kabîna wê de yanî quleke piçûçik jî têr hebe em karibin tê re derbas bibin ji ber jî bilî vêna tu rêbazên di di dest me di îro de tune ne. Ev gelekî girîng e ku em karibin van regezan, vê van faktera ku em bi kar bînin, em ê li hemberî xwe bidin qebûlkirin. Baş e. Mamoste Nêçîrvan niha SZK, Saziya Zimanê Kurdî, di çi astê de ye? Xwedê niha tiştê ku em timî ez vê gotinê dibêjim, em li gorî berê çawa ne? Li gorî berê em baş in. Lê li gorî bêjin saziyên din, saziyên zimanên din helbet kar û xebat gelek ji me re divê. Em behsa çi dikin, çima em wilo dibêjin? Ji ber ku kadroyên zimanî yanî çiqa dem ji me re ve heta em bigihine ev ev kesê ku bi kurdî dixwînin çiqa dem ji wan re ve heta bigihine zayîngehê, heta zayîngehê xilas bikin, heta ku masterê bixwîn, heta bigihine doktora. Yanî nifşê destpêkê ji nû vire hin ji wa masterê dixwînin. Bêje saziyên zimanî pêwîstiya wa bi em bêjin bawernameyên mezin hene, bi kesina hene ku xerîkî vekolînên zanistî bin. Yanî wa lêkolîna bikin ku li ser asteke em bêjin zanistî bê ku hemû hemû saziyên zanistî pabendî wê ne. Vêca kar û xebat berdewam e di her saziyê me de. Yanî saziyê me sazî ne nûhatî ne. Yanî dema ku em behsê dikin demeke gelekî kurt e. Kar û xebat divê li gorî derfetan, li gorî em bêjin karînên xwe SZK kar û xebat ji bo zimanî kurdî dike. Di ziman de û di zimannasiyê bi taybet de şaxên gelekî hûr û gelek şax hene. Yanî em bêjin zimannasî bi xwe zanisteke ku gelek şax jê em bêjin şax dibin. Di wir de li dewletên dî, li cem zimanên dî ji bo her şaxekê çiqas biçûk be jî taybetmend hene, pispor hene. Yanî pisporiya xwe di beşekê ji wî şaxî de digirin. Ê mixabin yê me weke zimanê kurdî sebaret bi zimanê kurdî hê ew derfeta helceme bi pêş neketiye yanî peyda nebûye. Ew kesê ku mis kadroyên zimanê kurdî ne bi her tiştî ve mijûl dibin girêdayî ziman. Vêca divê ku ew kesê ha bi asteke mezin werine perwerdekirin heta ku em karibin vî zimanî bêhtir kar û xebatê lê bikin. Belê. Mamoste Beşîr ji xwe dema me hêdî hêdî bi dawî dibe. Tu bixwazî gotinek dawî derbarî mijara me zimanê kurdî û misogerkirina wê di destûra Sûriyanê de. Yanî misogerkirina wê ne tenê ji me tê xwestin, ji ber ku em du alî nin. Wextê dibêje em meseleyê îndîmacê yan jî întegrasyonê du alî tên nêzîkî hevdû dibin. Qeyser ku ê me xwestek li ba me yî. Ê wana qebûlkirin û pêkanîn e. Gerek e ew hinekî li xwe vegerin li ezmûneyên miletên pirnetewe binerin. Deverên ku pir ziman lê henin ka bi çi şêwazî ev zimanana hatine qebûlkirin û bi çi rêbazan pêş ketinin. Îro dema ku em li dinyayê dinerin 19 dewletên herî pêşketî di teknîkê de, di aboriya xwe li pêş in, ew miletên ku perwerde bi zimanên dayikê dikin. Ji bo ku ew bigihên vê encama hanê ku bibêjin talûka zimanê kurdî yan jî siryanî, ermenî û tirkomanî li ser zimanê ereba tune yê. Bela ew vêna qenî dizanibin. Em nikarin zimanê wana asîmîlisyon bikin û daqurtînin. Ê hûtên mezin ew in. Ji bo ku Ji vê fobya hanê xilas bin gereke bibêjin zimanê kurdî jî ew xwedê giravî misilman in dê zimanê kurdî jî li gel zimanê Quranê bela pêş keve hedan û istiqrar bi vê civaka hanê re çê bibe pê behise ku bibêje ev 75 sal em janan herî êşên mezin me xwarin ku mulaheqa muxaberat û istixbaratê dewleta Baas ku tiştê ku bi serê me anî ku me dixistin tuwalêta dî ji bo vî zimanê hanê. Bi seda û bi hezaran goriyê vê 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 xewn û xeyala hanê hebûn. Ji wan tê xwestin ku ji me bêtir lê ew jî temam ji me tê xwestin weke hêmanê weke ku dibêje faktorê aliyê me nin. Ewana tê xwestin ku vêna qebûl bikin ku ji bira nêta wana saxlem e ku bixwazin Sûriyeke nû ava bikin de ji wê hişmendiya çewisandinê û yek ziman û yek al û yek nizam çê berdin. Belê. Zor spas ji bo te birêz û mamoste Beşîr Mele Newaf. Mamosteyê Zanîngeha Rojava gelek spas got tevlî bernameyê me. Belê mamoste Nêçîrvan tu bixwaz gotineke dawî bibêje? Ziman bi giştî, zimanê kurdî bi taybet diyariyeke me ji bav û kalê xwe girtine. Erke li ser milê her kurdî ku wê diyariyê biparêze û bigihêne zarokê xwe û neviyên xwe. Naskirina zimanê kurdî, fermîkirina wê ziyanê li tu kesî nake. Tersî wê zengînî ye û dewlemendî ye. Bi hêvî ne zimanê kurdî bibe zimanekî fermî. Dixwazim gotineke Apê Mûsa Enter bi aqilê min gotiye ez wê dawî bikim. Heger zimanê me gefê li dewleta te dixwe, naxwe te dewleta xwe li ser xaka me ava kiriye. Divê ev ziman, zimanê kurdî werê fermîkirin. Belê zor spas mamoste Nêçîrvan Ebdulezîz, Rêveberê Komîteya Zimanî li Sezekê zor spas bo te. Gelek spas. Belê bîner û temaşevanên Rojava mijara me bi vî awayî bi dawî dibe. Nîqaşên pir zengîn bi her du mêvanên xwe nî giranbuha re me kirin û me bi we re parve kir. Hêviya me Ew be ku bi dilê we be zimanê kurdî hebûna me ye. Zimanê kurdî nasname nasnama me ye. Gerek e em jî xwedî li vî zimanê xweş û geş derkevin. Zor spas ji bo me temaşe kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de.